Wernedoç, merhaba balnêja. Bi dersekî nû ez li pêşberî we me werin em dest pê bikin. Dersa me îro beşverde über einen Sprachkurs. Beşverde çi bû? Beşverde gilîkirin bû. Serî de me betxef binivîsin. Mijara beşverde çi ye? Em ê wî binivîsin. Beşverde über den Deutschkurs im Sprachzentrum Zürich. Mijara me der heqê kursa Almanî da ye Sprachzentrum navenda Zürîxê. Em ê birinci formel em binivîsin vî nameyê. Sehr geehrte Damen und Herren. Damen ji bo jinan, Herren jî ji bo mêran. Pircimar benivîsandiye. Ich möchte mich über den Deutschkurs beschweren, den ich im September in Ihrem Sprachzentrum besucht habe. Divê ez xwazim hingazinan dereqê kursa Almanî de bikim ku ez September meha îlonê de ez hatibûm. Leider entspricht der Kurs überhaupt nicht meinen Erwartungen. Divê ev kurs divê li gorî muhabin li gorî min nebû. Laut Ihrer Werbung sollte der Unterricht in kleinen Gruppen stattfinden, damit jeden Teilnehmer genug sprechen kann. Divê reklama we da xuya dikir ku ev ders bi grupên hindik tê hebiye lê mixabin tê hebiye û her teilnehmer herkes divê bikaribiya biaxiviya. In Wirklichkeit waren jedoch mehr als 20 Personen in der Klasse. Divê lê rastiya wî da serî bîst heb mirovan di kursê da bû, di klasê berê di kursê da bûye, di dersê da bûye. Dadurch hatte ich kaum Gelegenheit, meine Sprachkenntnisse zu üben. Ji ber wî divê yani fırsatên hindik hebû ji bo min und meine Sprachkenntnisse zu üben und axaftina xwe ez çêtir bikim. Außerdem war der Raum sehr klein und schlecht belüftet, was das Lernen erschwerte. Wekî din divê hewaya hindir ya hindirê polê pir xirabû dibê wexta ku em di dersê da bûn. Ein weiteres Problem war die Lehrkraft. Wekî din pirsgirêkekên divê Lehrkraft mamoste bû. Sie kam oft zu spät und war schlecht vorbereitet. Divê ew timî direng dihate und amade her timîne amade bû. Wir haben viele Stunden nur Grammatikübungen aus dem Buch gemacht. Divê me Grammatikübung di gramatik de divê me pirî saetê xwe me di gramatik de derbas dikir. Di Buch aus dem Buch gemacht di hînkerê de. Aber kaum gesprochen, lê hindik me em diaxivîn oder gehört o hindik em me dibîst. Ich hatte mir einen kommunikativen Unterricht gewünscht. Yani me dixwaste ku derse ku em bi hevdûra zêde têkilî deynin, em bi hevdûra zêde biaxivin. Min dixwaste dersekî wisa hebiya. Ich bitte Sie daher, divê ez wê
Dixwazim ku mir einen Teil der Kursgebühren zu erstatten. Divê dixwazim perê ku min daye hin ji hûn gerî bidin min. Oder mir einen neuen Kurs mit besserer Organisation anzubieten. Yani ji kursekî daha çêtir ji min re organize bikin. Ich hoffe auf eine schnelle Antwort und eine Feierlösung. Divê ez bersivekî lezgîn ez benda bersivekî lezgînim ji alî we de û şine eine Feierlösung und bersivekî çareserîkî bi rastî çareserîkî baş. Mit freundlichen Grüßen, Ronny Bauer. Bele, bi xatirê we Ronny Bauer, mit freundlichen Grüßen ev jî formel e. Bele. Dersa me îro ev wevalno beşiverde über einen Sprachkurs hûn jî dikarin beşiverdekî yani gazinekî ya jî şikayetan dikarin bêjin derheqê tiştekî dinê de binivîsin. îro bi vî hewayî bû. Yeke beعجîban tişkerime xwe re me beعجîbînin bişopînin. Bi dersekî dinê em ê dîsa li pêşberî we bin. Bimînin bi xêr û xweşî de bi xatirê we.